Serdarê Bilind. Serdarê Bilind li kohê berzan dengdayê cîhan hemî seraser şehbazê felek li jorê ezman hem yar e we hem neşîn û rêhber. Serleşkerê wî demê zeman e leşker hemî xortê canfidan e alperçek ji xemleya cîhan e têdaniye rengê koh û xencer. Lew dize wekî dibêjî Bexdad millet perwer e dixwazî azad. Rêzan e ji bo nejadê ekrad, hozan e bi eql û fikr û tevger. Seddam tu bizan ku dem bi dorî, çavên xwe veke ma qey tu korî. Ka Qasim û ka Wesî û Nûrî, ka ew begler û mîr û şeh û ser. Beriya te bûn ew wezîr û xwinkar, ferman dikirin bi agir û dar. Lê bîr nebirin ku çerxê dewar wê wan têxe bin dolab û lenger. Ew rêça li ser bûn ger li ser bî, ger wek wan tu jî nebî re werbî. Naçar e tu dê du gorê werbî, nakin bo te fêde kom û leşker. Sedbala fir û hezar sewarîx, deh carî wekî wan qumbel û mîx, berpaş nagerênin çerxê tarîx, ev çerxeke dijwar e xwe medber. Seddam dîn mebe li pêş te mêr in, hember te hemî piling û şêr in. Cengvanî ne kurd in tev bikêr in, tîrêjên birûsk in tuxmê ejder.